Em Newrozê Rêber Apo pîroz dikin. Gelekî tiştekî xweş e û min jinê cîhanê hemê pîroz dikin û îro min li baxçe gihayîne Rîsala Rêber Apo jî me girtî. Gelekî tiştekî xweş e me Rêber Apo girtî û silavên me ji vê derê jinê Êzidî hemê ji Serok Apo rayîne û Newrozê tiştê herî xweştirê Newroz em li Şingal de dibînin. Berê Newrozê Şingalê de nebû. Piştî me fikrê Serok Apo hilgirtî nû me Newrozê Şingal de çêkir. Rojeke geleke xweş e rastî jinê cîhanê hemê re heçê zanibê û tiştekî herî muhimtir e jina re Newrozê pîroz bikin. Ev Newroza xêr û xweşiyê ye. Em vê Newrozê Serokatî pîrozî dikin û li Geylaya Serê Çiya jî pîrozî dikin û gelê Kurd jî pîrozî dike. Îro em gelek di kêfxweş in e. Miletê me hemiçka xwe spehî kira, xwe xemlanda. Roja Newrozê hatine bîranîna û keyf û xweşî û şahiye û dîlan e û em gelekî di kêfxweş in e. Û silavê me ji gelê Kurd re hene û gelê bindest jî re heye. Rastî em weke civaka Êzidî îro Newroza hemû lê kom bûne û qeweta hemiçka xweş ew zil hemiçka vê Newrozê li hemiçka pîrozî dikim û hemû Êzidiya pîrozî dikim bi hev re bangewaza me jî heye gelê me yê Êzidî, gelê me yê Kurd, gelê bindest rabin dest bidene êkûdû û rabin Newroza xwe gurri bikin bi xêr û xweşî û şahî û dîlan.